Bi dehan kaniyên avê li qeza Amêdiyê hene. Heta niha jî hejmareka zor a hawlatiyan ava van kaniyan bo vexwarinê bi kar tînin û digel mifawergirtin ji bo çend karên dî. Kevin do gelek konîk li rîborê Amêdiyê hebûn û dewrûbera hebûn. Ev konîka totine korînan bo vexwarinê, meselen bo cilek şîştinê, bo hemî şûrê toso. Û gelek ji wana jî aqûtkirî bûn, meselen bo dana pîs bin, do bêne parastin ji heywanat û ziblî û gilêşî û hemî tişta. Vê cara nûke ew gelek konîk jî totine korînan bo dermana. Mîna wekî konîka ku hey konî dirbê dibêne konî zerkê bo zerkê tote korînan. Û her wesa konîk bin Amêdiyê hebûn, bin gotinê konîkê sîr. Ew jî xelçûber bû êşa kar tînan wekî tayê va şûrê tosa. Li rîbarê Amêdiyê bi navûdeng e bi konîk û bi siruştê xwe, bi caniya xwe û bi şînwarê xwe. Konîk me yê tên, konî cûnîkê me yo hey, konîko koso me yo hey, konîko mala şerbê me yo hey, konîko dêmî me yo hey. Ev ova hemî tên, têne ser rîbarê Amêdiyê, rîbarê Amêdiyê gelek faydeyî jê diketin û bo kiştûkalî, bo zîraetî, bo gelek faydeyî jê diket. Ji kevin de xelkê vê deverê ava van kaniyan bi kar înaye ji bo hindê nexweşên xwe pê çareser bikin û ta niha jî bi kar tînin. Wekî em pê dizanîn bo zerkê konî hebîn, konî gotê pişta binav yê konî zerkê wêrê aveka tazî hebî got wêrê çûne konî zerkê av tîna da evê zerk digirt. Eve vêrê Omêdiyê jî dirbê jî koniyeke wasa he her nefsa wê bi kar tînin bo zerkê. Wextekî jî mesela do xelk toto ne xelkî pa doxtor ew nebîn vêrê meşkeftekî hey nobeyna me û berçî dibêne şikefta şêxî it axê re girekê axê re avekî têve hey do çine wêrê ava wê li wî gê de rêka asê do çine wêrê carekî avê li wêrê îne dene toyo Ela esas do toyê to pê bişkên. Hawlatiyên vê deverê dixwazin ev kaniya bihêne parastin da ku herdem bihêne bikarînan ji ber ku di niha de hindek ji wan beref neman û xirabiyê diçin. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.